Dinlerin heja. Dema xoş be. Xebatên malpera me a filozofyayê berdewam dikin. û aniha jî di vê vîdeoyê de bi awayekî Kurd em ê ji were behsa wesf û çêbariyên mîtolojiya Romayê bikin. Mîtolojiya Romayê ji temamiya baweriyên mirovên antîk Romayê yên mîtolojîk pêk tên. Meriv dikare bibêje ku ev mîtolojî du beş e. Di beşa yekim de baweriyên antîk Yunanî ve guheriyan e baweriyên mîtolojîk yên Romayê. Lê belê beşa duyêm beşikê xweverû û serbixwe ye. Di jiyana Romayiyan de giringiya din gelekî mezin bûye. Di dîrok û jiyana mirovan ya rojane de rola din gelekî giring bûye û meriv dikare vê yekê di dîroka Liviyê de jî bibîne. Di Romayê hemû bûyerên dîrokî birhetî bi dîn hatine ravekirin. Nemazê di beşa yekêm ya dînê Romayê de hema meriv dikare bibêje ku ji bo her pêhatiyê Xweda yan jî xwedawendek hatiye dîtin. Polîteîzma Romayê û avahiya wê ya baweriyê her çi xasî di demên dawî de di navbaroka xwe de gelek kulturên biyanî heban dibe jî, di nav wan de a herî bi bandûr û çalak baweriya Yunanî ye. Her wiha sembolên heyzê û îbadetên gelemperî jî ji kultura Etrûsk û baweriya wê ketûmet bûne. A esas Etrûsk beriya Zaynê bo demekî Kurd serwer bûye. Bi îhtimaleke mezin ev sembolîzm û besta îbadetê rasterast ji aliyê Romayiyan ve hatine afirandin. Tegihîna Romayê ya Xweda di dewra pêşwexte ji ya Yunaniyan gelekî cuda bûye. Mesela heke meriv ji Yunaniyekî pirsa Demeterê bike, dê bi îhtimaleke mezin ji were besa wê mîta ku Hadesî Persefonê wê revan dibû bike ku piştî vê pêhatiye Demeterê gelekî pê eşya ye. Lê heke meriv ji Romayiyekî pirsa Xwedawenda Karesê bike, bi îhtimaleke mezin dê ew ê jî ji were besa tekilî û wezîfeya wê bike. Her wiha dê behsa Xweda û xwedawendên jêr û raserên wê jî bike. Sarîtor, Mesor, Însitor û hevêdîn. Wekî ku ji vê mînakê jî xuya dibe mîtolojiya Romayê a arkayîk ji hela Xweda û têgihîna Xwedayî ve tekiliyên Xwedayan û tekiliyên Xwedayan a bi mirovan re giring hatiye dîtin û bi hev dûre tekiliyekî wan heye. Her çi qas di derheqê Xwedayan de kevnine şopiyekî wan a vegotinê tune bêje, derheqê avakira bajarê xwe de û di dewra pêşî ya bajêr de Romayî xwediyê kultûrekî nîv dîrokî û nîv efsanevî ne. Wekî qiralên pêşîn Romulus û Numa seranser xwediyê xwezayekî mîtolojîk bûne û rêgezên efsanevî yên bi vî rengî hete dewra pêşîn a komarê jê hatine. Ji aliyê rahîbtiya berê ve aynên îbadetê û peyikandina wan di nav du beşên Xwedayan de hatine parvekirin. Di navbera di Indigetes û Novensilasis de Indigetesî Xwedayên xweser yên bajarên Romayê û devleta Romayê bûn. Novensilesî jî Xwedayên ku piştre hatine bajêrin ku herî zêde di dewrên teng û tarî de yan jî di dema pêdiviyekê de derketine holê ne. Piştî ku Roma welatên li hawildorê xwe vedigire Xwedayên cîranan yên herêmî jî derbasê mîtolojiya Romayê bûne. Romayî çawa ji Xwedayên xwe re rêzgir bûne û wan hebandine, Xwedayên cîranên xwe jî wa hebandine û rûmeteke mezin nîşanê wan jî dane. Bi vî awayî gelek nûveyên çandên ne Romayî tevlî çanda Romayî bûne û di mîtolojiya Romayê de mînanî Xwedayên Romayî hatine dîtin.